Belê temaşevanên hêja li cîhanê ahengên sersalî ê ku amadekarî bo wan tê kirin lê Rojavayê Kurdistanê bi egera êrîşên Tirkiye li hemberî Rojavayê Kurdistanê çalakiyên taybet bi serê salê hatine rawestandin. Ji Qamişlo Adil Ebdî nivîskar mêvanê min e vê mijarê em dê bigirin dest. Silav bo te kekê Adil. Kek Adil cîhan xwe amadeyî serê salê dike bi ahengan, bi stranan, bi çalakiyan ê hunerî, ê stranan, muzîkê. Rojavayê Kurdistanê xemgînî heye û tê diyarkirin ku çalakî dê neyên kirin. Tu weke nivîskarekî vê seknê çawa dinirxîne? Êvara bi xêr, şev xweş bê. Sersala serê vê salê û sala bê ez pîroz dikim li gelê Kurd û Kurdistanê û li cîhanê ez pîroz dikim û hêvîdar im xweşî bê û ti rojê nexweş Ser me de newin, ser gelê me de newin. Her sal wekû vî demî milet tev de û miletê me yê Kurd taybet geşbîn e ku saleke xweş bê, hêvîne xweş bin, xwe amade dikir ji ahengan re, ji çalakiya re lê mixabin ew cenga niha, ev şerê niha ku dijî gelê me dibê, Seranserî welatê me ew hêviyê hene têk birin. Ew ji bedela geşbîniyê reşbînî li pêşa xelkê çêkir. Belê. Ka em ê belê. Kekê Adil nuha yanî Rêveberiya Xweser ji xwe destnîşan kiribû ku Çalakiyên taybet bi serê salê dê neyên kirin. ENKS jî ragihand ku ew jî dê çalakiyên taybet bi serê salê nekin. Yanî vê sekna tevgera kurdî tu çawa dibîne ku bi hev û dû re dê helwestekî wekî hev û dû yanî yek helwestiyek diyar dikin. Wê derbarê de ger dîtina te bigirim. Seyda ev hêviyê me ne. Ev hêviyê me ne em gelê Kurd yekrêzî, hevkarî bi hev re. Mixabin ew serdestî me çêdibe. Lê dîsa em dimînin Kurd û dilê me bi welatê me ve ye. Heger dijminê me Kurd e bela xwe ji me vekin. Em têr û tijiya xwe hene û em pê li xemê xwe dikin û pê li nexweşiyê xwe dikin û em welatê xwe ava dikin. Yanî em zîrek in û jêhatî ne. Lê mixabin ew derfet bi dest me nakeve. Yanî hawîrdorê me dijmin in, nahêlin em rojeke xweş bibînin, em çavê xwe vekin. Partiyê me jî partiyê me jî ji me bêhtir dixwazin û xebatkar in. Lê ew derfet nahêlin dijmin derfeta nadin me. Nexwe em ne em ne kêmî xelkê ne. Ez wiha dibînim. Yanî ez gotinên te wisa fêhm bikim kekê Adil got serê yanî sala nû de 2024 an de di çerçeveya berjewendiyên neteweyî ê miletê Kurd û Rojavayê Kurdistanê de yekrêziyek, yekhelwestiyek dirust bibe ku ev jî hêviyek xelkê Rojavayê Kurdistanê ji tevgera xwe ye, ji rêxistinê xwe ye. Ez wisa dixwînim dîtina te. Rast min xwendiye? Seyda partî û rêxistin dema tên avakirinê, tên avakirinê ji bo avakirina welata, ji bo xizmetekî ji gelê xwe re bikin. Ev mebest e. Lê ew çare ne weke em dixwazin bi dest me dikevê. Dîsa partî û rêxistinê me karê ku ji wa tê xwestinê dikir bi qasî ku derfet bi dest wa ve hebê. Lê ema derfet nahêlin dijmin derfet nadê me. Wilo jî em jiyana xwe bi rê ve dibin. Em ne kêmî kesî ne. Em baş zîrekin û jêhatî ne. Belê. Gelek spas bo te Kekê Adil Ebdî, nivîskar û hêvîdar im ku ev hêviyê te sala 2024 an cîbicî werin.